Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe wê xurû kurmancî be. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez bi hêvî me ku ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Ma kuliya çavê te xwariye? Ma kuliya çavê te xwariye? Wateya wê, ma tu kor bûye? Tu baş û pîs ji hev nas nake? Pendeke din. Ma kevir di dilê te de ne? Yek ji yekî re dibêje, ma kevir di dilê te de ne? Wateya wê, divê tu ne dilreq be. Tu diltenik be. Pendeke din. Ma kevir bariyan. Ma kevir bariyan. Wateya wê, te dît bêdan çiqas hesan e, te wisa xwe ditirsand. Pendeke din. Ma kes çavê xwe bi destê xwe derdixe? Yek dibêje, ma kes çavê xwe bi destê xwe derdixe? Wateya wê, ma kes bi koranî kar dike? Pendeke din. Ma kes masiya di avê de dikire? Ma kes masiya di avê de dikire? Wateya wê, te şaştî kir. Te nedîtî ev bazirganî kir. Pendeke din. Ma kes tifa xwe dalêse? Yek dibêje, ma kes tifa xwe dalêse? Wateya wê, şerm e yek li gotina xwe biqulibe, ji gotina xwe vegere, ne xwediyê gotina xwe be. Pendeke din. Malê min ev e. Malê min ev e. Wateya wê, tu dibîne bi çavê xwe. Tu ne hov e, ev malê min e. Te navê her ber tavê. Pendeke din. Mala wî barê milê wî ye. Mala wî barê milê wî ye. Wateya wê, berê gelek hebûn, wî û jina xwe radihiştin mala xwe, xizan bûn, bêwar bûn. Pendeke din. Mala wî vekiriye. Filankeso mala wî vekiriye. Wateya wê, ev kes comerd e. Nan daye. Pendeke din. Ma lingê te ne bi te ve ne? Yek ji yekî re dibêje, Ma lingê te ne bi te ve ne? Wateya wê, kar bike. Şerm e ku tu bê kar û tirole be. Pendeke din. Ma lîstka zaroka ye. Mero dibê ma ev tişt qey lîstka zaroka ye. Wateya wê, ev kar ne henek û lîstik e. Xebat jê re divê. Pendeke din. Malê Qarûn di bin de ye. Filan kes malê Qarûn di bin de ye. Qarûn yekî gelkî maldar bû. Wateya wê zengîn e. Xwedan gencîn e. Yanî xezainê wî hene. Pendeke din, Malê dinê qirêja desta ye yan quloçê mêra ye. Malê dinê qirêja desta ye jî û quloçê mêra ye jî. Wateya wê rast e, ev mîna hev in û hêja ye. Pendeke din. Mal bê serşok tune ye. Mal bê serşok tune ye. Wateya wê mal bê avrêjin tune ye. Her malek serşoka wê heye. Pendeke din. Mala mêrê min xweştir e ji bihuşta birayê min. Ev jin dibêjin, dibê mala mêrê min xweştir e ji bihuşta birayê min. Wateya wê, Eferîn ji vê jina ku ev pend gotiye. Weke wê ye. Pendeke din. Ma min ji tiliya xwe bêhn kiriye? Yek dibêje, Ma min ji tiliya xwe bêhn kiriye, ez ku zanim? Wateya wê, dema însan tiliya xwe di rûn da dike, bîn dike. Ji bo zanibe xweş e yan na. Vêca dibêje min nizanîbû. Wê bûyerek çê bibe. Ma min ji ku zanîbû? Pendeke din. Ma mera bavê te tê de şikestiye? Yek dibêje, Ma mera bavê te tê de şikestiye? Wateya wê, Tekar te kar nekiriye. Bê ked û westan ev mal gihaye te. Pendeke din. Ma mehra fileha ye. Ma mehra fileha ye. Fileh telaq li cem wa tune. Wateya wê di mehra filehan de zilam nikare hevjîna xwe berde. Tu dikarî wê têkiliyê bibire. Tu nema beşdariyê pê re bike. Pendeke din. Ma morîkê dêya min li wir qeteha bûn. Yek dibêje, Ma morîkê dêya min li wir qeteha bûn. Wateya wê, Karê min li wir hebû. Ez ne bê sedem çûbûm wê dekê. Em ê ana herin bê çi weşana zendî name ji me re hatine. Hevalê me yî herdem Berzanî Fêsel Ebû Mesûd bi erebî daniyê Mesail Xêr. Spas spas mamoste Berzanî. Narîn Şêxo ew jî daniye Mesail Xêr. Spas spas xweha Narîn. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Ma nanê te genim e yê min ceh e. Yek dibêje, Ma nanê te genim e yê min ceh e. Wateya wê, Ma em filan kes in, para me hindik e. Ma em ji nav maliyê ne. Tu ji xatûnê ye, para te ji a me pirtir e. Pendeke din. Ma polê te firiyan. Yek ji yekî re dibêje, Ma polê te firiyan. Wateya wê, pol. Perçek ji hestiyê insên e. Heger gelekê biweste wê zirarê bibîne. Ji loma yek ji yê din re wilo dibêje. Pendeke din. Mar bi pisîkê veda, pisîkê çû gwîriz xwar. Mar bi pisîkê veda, pisîkê çû gwîriz xwar. Wateya wê gwîriz jehra mar pûç dike. Gwîriz giyakî weke xerdelê ye. Gundî û bajarî wî dikelînin û dixwin. Pendeke din. Mar ji pûngê ditirsiya, pûng li devê deriyê wî şîn hat. Mar ji pûngê ditirsiya, pûng li devê deriyê wî şîn hat. Ev gelek derba wilo dibe. Wateya wê, pûng geyakî çolê ye. Tayê wê hûr in. Tûmê wê ne mezin e. Li ser xakê belav dibe. Vêca yek ji çi ditirse ew tê pêşiya wî. Pendeke din. Me'rê bin kayê ye. Filan keso me'rê bin kayê ye. Wateya wê bi mirov vedide bê ku mirov wî bibîne. Wisa jî însanin hene. Mixabin. Pendeke din. Mast firot eyran kirî. Yekî mast firot eyran kirî yanî çeqilmast. Wateya wê ev ji kesê nezan û kewdene tê gotin. Ev ji kesê nezan û kewden re tê gotin. Pendeke din. Masoxî Mero dibêje masoxî ez çi bikim? Wateya wê ma dawî em çi bikin? Pendeke din. Ma serê wî bi rêsî ye. Yek ji yekî re dibêje ma serê wî bi rêsî ye. Wateya wê ma kurê paşa ye. Çima tu wî di ser me re digire? Pendeke din. Ma te çi li ser agir daniye? Yek ji yekî re dibêje, Ma te çi li ser agir daniye? Wateya wê, Ma te tu xwarin ji kesî re çêkiriye? Te tu pere dane kesî? Bêwestan ev mal gihaye te. Pendeke din. Ma te mejiyê kerê xwariye? Yek ji yekî re dibêje, Ma te mejiyê kerê xwariye? Wateya wê, dibêjin yê mejiyê kerê bixwe bêhiş dibe, kawikî dibe. Ew salê ki goşt difirotin, goştê kera, dostkî me hebû merivê mamoste Şêrîn e Selman Misewer. Got zarokê min bi digot tnên ze tnên hew zanîbû. Got mam ecêb mayî. Heya ki pê hisiya ew ê ki qesabê ki jê dikirî got min digot ka nîv kîloyê sê rib kîlo dida min. Got digot ber xêra bavê min bi. Pendeke din. Ma tu di guhê gê de ye. Yek ji yekî re dibêje ma tu di guhê gê de ye. Wateya wê ma deng nehate te. Ma te nebihîst. Dibêjin kerayî pê re heye. û dengan ji hev dernaxe. Ev jî yek anî bîra min, yek hebû ker bû. Me digot merheba, digot îro hatim. Me digot çawa ye, digot pisklêt hatim. Pendeke din. Ma te civat kiriye? Ma te civat kiriye? Ma te civat, me rojê kir dibêje, ma te civat kiriye, hingî zêde diştexile. Wateya wê, tu rê nade kesî ku ew jî bipeyive. Ma qey civat ji te tenê re ye? Pendeke din. Ma tu bûye mitkê bêlo. Ma tu bûye mitkê bêlo. Wateya wê, tu wisa xurt û serdest î. Di dîroka Kurdan de her demekê navê qehremanekî derdiket. Weke Elîkê Betê, Mitkê Bêlo, Hûto, Boxê Birîva û xeyrî wan. Pendeke din, Ma tu bû heyva bin ewr. Yek ji yekî re dibêje, Ma tu bû heyva bin ewr. Wateya wê, tu ji zû ve xuya nake. Ma tu li ku bû? Pendeke din, Ma tê xezalê bi dehfa çûka bigire. Yek ji yekî re dibêje, Ma tê xezalê bi dehfa çûka bigire. Wateya wê, tê tiştekî bikî ku ti kesî nekiriye û nabe tu carî. Pendeke din. Ma tu dizê Xwedê ye. Yek ji yekî re dibêje, Ma tu dizê Xwedê ye. Wateya wê, her tişt hatiye ber destê te. Rewşa te pevgirtî ye. Ma tê ji Xwedê bidize yan diziya wî bike. Besî te ye. Pendeke din. Ma tu bi çend seriya ye? Yek ji yekî re dibêje, Ma tu bi çend seriya ye? Wateya wê, tu her tiştî dike para xwe. Ma tu ji kê çêtir e? Ma tu ne yek e? Tu ne çend e? Tu yek e ne çend e? Ev serdestî û zordarî ye, em jî weke te ne. Pendeke din. Me çi xwariye ta em bi ser de vexwin? Yek dibêje, Ma me çi xwariye ta em bi ser de vexwin? Wateya wê, em bê guneh in. Çima wê xerabî û zirar li me bibe? Em ê cardî vegerin weşana zindî bêçina me ji me re hatine. Bavê Hakar, Pûng huwe ne'ne' berrî we lehu raîhet ne'ne' we leyse a'şab îdaneha refî'e. Spas ji bo vê gotina te. Bavê Hakar ma tu di guhê gê de ye, leyse kema teşrehuha mamoste. Tuqal alel geyr muhtem bil exbar ve leysel atreş. Ehyanen للجهتين تقال للأطرش وأيضا للغير مهتم. شكرا لكم spas ji bo te bavê Hekar. Gelekî kêfa me tê ku hûn wilo tebîniya bidin me. Spas gelekî. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Me çi yek bi dê û bav kiriye? Bav dibêje, Me çi yek bi dê û bav kiriye? Wateya wê çi ye? Me hîn qelenê bûka yekemî nedaye. Ta ku em yek din bixwazin. Pendeke din. Me got biqemirî, me negot bişewitî. Yek dibêje, Me got biqemirî, me negot bişewitî. Wateya wê, Me got vê pirsgirêkê çareser bike. Te çû kir girik û aloztir kir. Te xera kir ji bedê re tê çareser bike. Pendeke din. Me gelek qirikte'lî bi hev re dîtin. Yek dibêje, Me gelek qirikte'lî bi hev re dîtin. Wateya wê, Demek dirêj me bi hev re kar kir. Em bi hev re jiyan. Me gelek bûyerên zikêş û renckarî dîtin bi hev re. Pendeke din. Me hestî ji hev şikandine. Yek dibêje, Me hestî ji hev şikandine. Wateya wê, Em bûne dijminê xwînê. Û ser şikenandinê, yanî me serê hev şikenandiye û me ji hevdu kuştiye. Pendeke din. Me negot ya Allah, te got bisimla. Yek dibêje, me negot ya Allah, te got bisimla. Wateya wê, Hîn me dest dirêj nekiribû, tu li me mikur hat û derbna hîn me gepik nexwaribû, te got êvara we bi xêr. Pendeke din. Me nedît û nebîna. Yek dibêje me nedît û nebîna. Wateya wê, me xwe nedîtî û nebihîstî kir. Me xwe nedîtî û nebihîstî kir. Me xwe jê dûr kir. Pendeke din. Me girik li hev, me qirrik li hev sor kir. Me qirrik li hev sor kir. Wateya wê, me gengeşeyek tûj û dijwar bi hev re kir. Heta qirka me ji qelebalixê sor bû. Em ê cardî vegerin cem weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Ferhan Ebdî, Tehiyatî bavê Hekar, bavê Hekar esake bî xeyr. Tehiyatî bavê Hekar, bavê Hekar esake bî xeyr. Bavê Hekar, Ehlen Ebul Ebd, tehiyatî. Ew silava li hevdû dikin, saeta we xweş. Elbarihe kuna bi Sîrtek qalu bi Elmanya. Maşallah. Em tim û dayim ji bîner û ê gil me guhdarî dike em dibêjin heger me pendik xwend û li devera we bi rengekî din tê gotin ji me re binivîsin gelekî kêfa me wê bê û em ê ji hevdu sûdê bigirin. Em gelekî spasiya bavê Hekar îro dikin. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Me xwe jê şûşt. Yek dibêje me xwe jê şûşt. Wateya wê, me mervantiya wî avêt. Me xwe jê dûr kir. Pendeke din. Me xwe jê dizî. Yek dibêje me xwe jê dizî. Wateya wê me xwe jê çep kir, me nehişt me bibîne. Gelek derba wextê gi dê û bav dirin bazarê, xwe ji zaroka vedişêrin ji bo bi wan re nerin. Pendeke din. Mêr kir û fihêt nekir. Filan kesê mêr kir û fihêt nekir. Çima? Wateya wê ev henek pêkirin e, bi tinazî jê re dibêje. Wê jinê mêrekî nenge û çeloxwarî kiriye. Ma me çi jê ye? Pendeke din. Mêşa li ser daniye. Mêşa li ser daniye. Wateya wê ev keç na eksê wilo ye. Mêşa li ser dananiye. Mêşa li ser dananiye. Wateya wê ev keç paqij e û bi namûs e yan ev xwarin helal e û paqij e. Pendeke din. Mêşka wî heye. Filan kes mêşka wî heye. Kengî em jê re wilo dibêjin. Mêşka dewaran heye. Çaxa tê dev li wan dike hêrs dibin. Baz didin. Bi kotekî xwedî wan digire. Ev kes jî carna hêç dibe, dîno mîno dibe. Pendeke din. Mêşa didoşe filan kes mêşa didoşe. Wateya wê wisa çikûz e. Ew dixwaze pera ji her tiştekî derxe. Bela ji mêşê be jî. Ma şîrê mêşê heye? Ev penda dawî bû ji pendê me yî îro. Em gelekî spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Cûdî Çûlî û Şêrîn Misewer li ser kontrol û weşana zindî û heya xelekeke din û heftiyek din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.